Re dolmuş diriya fetloki ra bilez diçû. Toz û duman ji tekeran radkir. Li pey xwe ewrên ji tozê pêk danî. Di nav vê toz û dirêjahiya rêvîtiyan da erdên payîzê ên nû ajotî. Paleyên ku îsotên dawîn kom dikin, derpembûyên hişkbûyî gulbenda hilkirinê ne. Carinan darên fistiqê ên pelweşiyayê, mêwên rezan ên zerbûyî, gir û girikên rût û tazî. Carînan darên zeytûnan ên li keviyên rê mîna ku bi ser hev da xwar dibin, xuya dikirin. Lê reşo ka yê ku hişê wî qut qutî bûbû, bala xwe nedabû ser, qewimînên li derve. Vê demê hişê wî xwe di nava rabirdûyê de diwestan. Rabirdûya ku êdî wî nizanîbû, di nava rastî an di nav xeyalan da bişûn bike. Hîn kes vedgerin cihê ji dayîkbûna xwe da ku li wir li jiyanê germ bibin. Hin kes jî mîna min vedgerin cihê ji dayîkbûna xwe da ku li wir nefesa xwe yê dawîn bidin. Dirêjahiya rê hişê wî bi vê fikrê hatibû dagirtin. Dolmuş ji rêya fireh a asfaltî vedixete û dikeve rêya şosê ya ku diçe gundê ka. Gelo kîjan gotin rewşa min baştir tîne ziman. Li ber keviyên dawîn ên jiyanê. Mîna kurteya temenê min bi min hatibû, ew gotina hanê. Dema min di pirtûkeke dixwand ku ser karakterê wê êdî li ber mirinê bû. Xwe bi xwe ra got. Anha ev gotin jî ji bo min di kirasê guleyekê de ye. Dil û hundirê min dişewitîne. Gelo mirovê yekem ê ku ev gotina bilêvkirî, wî jî mîna min heman tişt hîs kiribû. Dema vegeriya bû welatê xwe. Wî jî xwe li ber keviyên dawîn ên jiyanê dîtibû gelo. Dema hemû temenê xwe anîbû pêş çavên xwe. Wî jî mîna min xwe bêtaqet hîs kiribû. Ma pêkana ez van hemî tiştan bizanibim. Di ser da ez ji ku derê dizanim ku yê ev gotin bilêvkirî mêr e. Dibe ku jin be, dibe ku ne wî, dibe ku wê be serkirdeya vê çîrokê. Lê belê ma wê çi were guhertin? Nexwe tu feydeyê van gotinan ji bo min tune ye.